دوان چند سالên dawiyê de li cîhanê di rewşa avhewayê de guherîn çêbûne. Şerên heyî û bikaranîna çekê nuklerî jî bandorê li vê yekê dike. Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî yek ji herêmên ku guherîna avhewayê lê çêbûye û ber bi zûhabûnê ve diçe. Yek ji sedemên vê guherînê jî êrişên dewleta Tirka dagirker yên li dijî xwezayê qutkirina avê ye. Hevseroka saziya jîngehê a bajarê Hesekê, Rovend Ebdo, got ku qutbûna çemê Firatê û zihakirina çemê Xabûr ji aliyê dewleta Tirk ve gelek bandor li herêmê kiriye û yek ji sedemên zûhabûnê ye. Rovend Ebdo dibêje ji ber kêmbûna hişmendiya jîngehê li gelek deveran û birîna daran dibe sedema zûhabûna li herêmê û bilindbûna pileya germê. تركي بنداوا ليد كج آلية خده و أب آوي قد دك سر حزاري كسا الباكر روجلاتي سوري شخو أمبيج نقطة درباري قد كرنا آويجي زوابون شد به عرضه چاندنية أو جي آفسر قد به عرض بر چولبون در بر تصحر در جربونا آزيده الجي محميات البارزگاه هي أفجي دهيل السدمات تصحر شبه هەروەها کێمبوونا بارانên vê salê jî sedemên zûhabûnê ye. Kêmbûna baranan bandorên mezin li cotkaran kiriye. Ji ber vê yekê hîn ji cotkaran mecbûr dibin ku zeviyên xwe beriya avdanê biçînin. Cotkar Serdar Mihemed Şerîf dibêje ku ew zeviyan av didin lê dîsa jî ji ber kêmbûna baranê bandorên mezin li zeviyê wan dibin. Ji ber ku sal xerab hatî. Baran tune ne. Ji ber vê yekê مطوري ما بشفرو فنامرن بسرق بشفرو فنامرن جي نالحقينا بري هرق معاف ده حياة من الآوات دافت قريان دجار سجارة بانان اللي تكر نه شبر بيك اللي برند كت إيسا نوا إيسا جيكت آف ده دمين حياك تليفت قر إجا حات ليفت قر صار خراب جفافة رطوبت بنيتنا تعدلتي هفسروکا سازیا جینگهیا Hesekê Rovend Ebdo diyar kir ku guherînên di avhewayê de dibe sedema ku bandorê li hemû aliyên jîngehê, çandiniyê û jiyana mirov û lawiran bibe.